baş xwendekarên hêja û delal. Ez Mamoste Şadî Were me ji bo pirtûka Çand û Sinc navîn dido. Îro waneya me ya destpêkê di pirtûkê de waneya çand. Em ê li ser çandê bêhtir lêkolînê xwe bikin û bêhtir nas bikin. Çand çi ye? Ji xwe wek wateyekî giştî ji çandê re em karin bêjin çand hemû wate, prensîp û sazûmaniyên ku hatine avakirin bi hezarên sala mirovan ser kar kiriye û heya ku dayî avakirin. Ji xwe em karin bêjin prensîp jî çi ye? Prensîp jî ew heme nirx û saziyên ku ji guherînê re vekirî ne em ji wan re ji xwe ji wan re dibêjin prensîp. Li vê derê ji bo em bêhtir çandê nas bikin em li derdora xwe binerin. Her kesik em bêjin lewata wî na, çûn û hatina wî na, xwarin û vexwarin, dan û standina wî na. Heme em bêjin ew tiştên ku di hundirê şahiyekê de em em dikin yan jî di hundirê şîniyekê de em dikin. Heme tiştên ku bi me re derbas dibin di roja me de dikevin bin siya çandê de. Heger em bêjin di ziman, heger em bêjin cil û bergê me, dan û standina me bi hev re, xwarin û vexwarinê ku em çêdikin yanî li her derekê xwarin û vexwarinê wana ji cihekî din cuda ye ji ber ku çanda wana ji hevdu cuda ye. Cil û bergê wana ji hevdu cuda ye ji ber ku em li vê derê karin bêjin ku her gelek yan jî her miletek bi çanda xwe tê naskirin lewra her yek jî em bêjin çandekî wîna cuda em bêjin ji hev heye. Ev çanda hanê jî girêdayî gelek tiştan e yek ji wana hem avhewaya ew cihê hanê hem jî ew Xwezaya ku tê de jiyan dike, li gorî wêna em karin bêjin ew çanda hanê pêre pêre tê guhertin. Li ser wêna jî em ê bêhtir lîkolînê xwe bikin, em ê bêhtir ji we şîrove bikin. Berî wêna em nas bikin ka çend em bêjin pênaseyê çandê hene, ji xwe wek çand, 464 pênase jê re hene. 164 Pênase ji çandê re hene. Di nava em bêjin wek çawa em bêjin çand wek ziman tê naskirin, wek şaristaniyê tê naskirin, wek paqijiyê tê naskirin. Bi vê rengî ewqas pênase ji çandê re hatiye em bêjin dayîn ku ewqasî wateyekî wênî fireh heye. Ji aliyekî din de jî ji xwe çand di beşê wê jî hene. Ji xwe em bêjin ev her du beşê hanê çawa ne? Beşekî hem beşekî rewaniyê û beşekî heyberî. Di nava wê de em bêjin her yek jî gelek tiştan di nava xwe de dihewîn. Bergê û mirovan mirov li xwe dike ew wek çandekî heyberî tê naskirin. Avahiyê ku em bêjin ava dike ew jî wek çandekî heyberî tê nas dikin, em nas dikin. Ji aliyekî din de jî ew çanda rewanî her tiştê ku girêdayî em bêjin giyanê mirovê wek em bêjin Sincê wek em bêjin zimanê wek gelek tiştê ku girêdayî ne. Li vê derê em karin çawa vana ji hevdu derxînin? Em dikarin bêjin wek çî wek wek bedena mirov tiştên heyberî çawa mirov ji hem beden hem jî em bêjin wek rihekî yan jî giyanekî pêk tê. Di heman demê de çand jî wek heyberî û rewanî tê naskirin. Çawa me got mirov wek beden û giyan tê naskirin, hem jî çand wek heyberî û rewanî tê naskirin. Her tiştê ku em bêjin bedena mirov têr dike û xweşiyekê û xweşikbûnekê dideyê, em dikarin têxin bin siya heyberî de. Wek me got cil û berg e, em bêjin xwarin û vexwarin e, ew giştik xweşî û xweşikbûnê dide, em bêjin bedena mirov li ber vê yekê ew wek çandekî heyberî tê naskirin. Ji aliyekî din de jî her tiştê ku xweşiyê û xweşikbûnê yan jî rihetiyê dide giyanê mirov em dikarin têxin bin siya rewanî de wek bi vî rengî em karin bêhtir bidin şîrovekirin wek Em bêjin çawa muzîk, huner, çawa sinc rehetiyekê dide giyanê mirovan, ew em dikevin bin siya çanda rewanî de. Ji xwe li vê derê bêhtir em nas bikin ka çand çêbûye bi kîja rengî, em bêjin di dema berê de, di dema civaka xwezayî de çand li wê derê çilo bû, çi guhertin tê de derbas bûne. Ji xwe ji bo ku em nas bikin di civaka xwezayî de, Di dema civaka xwezayî de ew Kesên ku li hevdu kom bûne, danûstandineke di navbera wan de heye. Wek pîvanên civakî û exlaqî ji xwe re danîne û kilana ku di navbera em bêjin 30 heya 50 kesî li hevdu kom bûye, ew danûstandinên ku di navbera wan de çêdibe helbet wek pîvanan em bêjin jêr pêwîst bû û pê pê re bi demê re jî ji xwe ew pîvanên civakî û exlaqî li cem wan çêdibe, li gorî wêna danûstandina wan bi hevdu re çêdibe. Hêdî hêdî em bêjin pêş dikevin, li hevdu kom dibin, gund tên avakirin, ji xwe ji çandiniya ku çêdibe gund û çandekî em bêjin berfirehtir û xurtir li cem van kesê hanê çêdibe. Ji ber ku pêwîstiya van kesê ku li hevdu kom bûne ew kilanên ku li hevdu kom bûne û em bêjin gund ava kirine, ew gund hanê hejmarekî meztir ji van kesan di dema civaka xwezayî de li hevdu kom bûne. Hêdî hêdî pêwîstiya wana heye pê ku ew çanda hanê pêş bikeve, hem jî ji ber ku çandinî hatî dîtin, ew dan û standina wa bi xwezaya derdora wana re ev qas giştik çi jê lazim, çandekî xurtir jê lazim e. Li vê derê çand bêhtir pêş dikeve û xwe dide pêş ku ew dan û standina wan kesê hanê bi hevdû re yan jî kombûna wan kesê hanê bi hevdû re bêhtir xurt bike û em bêjin di tayî de bingehekê dan û standina wan kesê hanê bi hevdû re çê bike. Ji ber vê yekê jî em bêjin çand di wê dema hanê de xurt dibe. Ew kesên ku heyî ji xwe her yek bi çanda xwe tê naskirin. Ew miletên ku heyî bi çanda xwe tên naskirin. Ji xwe çanda wana jî wana dide diyarkirin. Çawa em bêjin di dema me yê ana de çi kesê ku em dema ku em derdikevin sûkekê yan jî derdikevin Ji derve em li derdora xwe dinerin ka ev kesê hanê dema ku em bêjin cil û bergê wî na em lê dinerin kesê ku em bêjin wek em bêjin şerwal û şewtikê xwe xwe kiriye ev kesê hanê em nas dikin kesekî Kurd e em ji ber ku cil û bergê wî na Kurdî ne dema ku gelabîk lê be em nas dikin ku ev kesê hanê ji xwe Ereb e. Ji aliyekî din de jî hem Suryan jî bi cil û bergê xwe tên naskirin û her wekî din her miletek ji xwe li gorî wê na bi çanda xwe tê naskirin. Ev ji aliyekî din. Ji aliyekî din de di nava em bêjin tiştê ku çand di nava xwe dihewîne ji xwe ziman jî heye. Dema ku tu keskî diaxive, dema ku bi zimanê kurdî li te vedigerîne ji xwe çanda xwe dide diyarkirin yan jî xwe wek nasnameya xwe dide diyarkirin ez kesekî kurd im ji xwe wê çaxê tu nas dike ev kesê hanê kurd e. Dema ku bi erebî li te vegerîne ji xwe tu pê zanin ku ev kesê hanê jî ereb e çima ji ber ku ew jî çanda xwe dide diyarkirin yan jî xwe dide naskirin ku wek nasnameya xwe dide diyarkirin ez kesekî ereb im ji ber vê yekê jî bi erebî li te vedigerîne. Ev giştik di nava em bêjin wê civaka hanê de ji xwe ew ew civaka ku Çi qeys em bêjin wek li Cemel li Rojava gelek pêkhate hene, ew qasî hevdu em bêjin didin diyarkirin, didin xuyanêkirin, hem jî xweşikbûna cih didin diyarkirin ku ev qas kesên hanê di hundirê cihekî wilo de kom bûne, her yek li gorî çanda xwe, her yek li gorî em bêjin zimanê xwe diaxive, her tiştên li gorî baweriya xwe di nava wê civaka hanê tev digere, ji xwe ew qasî xweşikbûnê xweşikbûnê dide wê derê hanê. Li vê derê çi jî heye, ji bilî em bêjin ew cil û bergê ku li xwe dike, hem em bêjin zimanê ku pê diaxive, ew şahiyên ku çêdibin ji xwe di nava wêna de, nexasim em bêjin wek eyda eyda Newrozê yan jî Ekîto heye, yan jî em bêjin gelek cejnê ku di nava salê de hene, her gelek li gorî em bêjin ne tenê Hem li girêdayî netewa wî na jî hem jî girêdayî ola ku ew tê de ew ola wî na jî ji xwe gelek cejnê wana hene. Ew cejnê hanê ew rê û resmê ku çê dikin li gorî ew cil û bergê ku li xwe dikin, li gorî ew tiştê ku dikin di nava wê roja hanê de ji xwe ew jî dide diyarkirin ku ev kesê hanê ka kî ne. Heger em bêjin ew kesê hanê misilman e, heger ew kesê hanê jî file ye, heger ew kesê hanê ji xwe heger êzîdî be yan jî zeredeştî be yan jî her wekî din ji xwe ew qas kesê hanê her yek li gorî em bêjin ola xwe hin tişt hene dikin didî diyarkirin ku ev kesê hanê va ji vê ola hanê yî. Yan jî em bêjin wek Eyda Newrozê dema ku her kes derdikeve bi wan cil û bergên kurdî ji xwe rojekê nû Ku em bêjin ser vî miletê hanê hatiye, ji xwe wê tiştê hanê dide diyarkirin di riya dîlanê xwe de, di riya em bêjin şano, di riya stranê ku em dibêjin, di riya her tiştê ku di hundirê wê roja hanê dike dide diyarkirin ku ew dîroka ku derbas bûye pê re ka Ew tiştê ku pê derbas bûye çi ye? Li vê derê çand hem dîroka em bêjin wan kesê hanê jî dide xuyanîkirin. Çima? Ji ber ku tecrûbeyên sala. bi sedên sala û bi hezarên sala ku li ser wî gelê hanê derbas bûye, ji xwe em bêjin ew çanda wî kesê hanê jî dide diyarkirin. Li vê derê em qala her miletî ku em bêjin çanda wîna heye yan jî her kesê ku çanda wana heye me qala van kesê hanê kir. Gelo dema ku civakek hebe çanda wêna tune be yan jî çanda wêna em bêjin bin pê ketibe yan jî çanda wêna hatibe pişaftin ew kesê hanê xwedî li çanda xwe derneketin. Gelo ev kesê hanê çi bi serê wana tê? Jixwe wek civakek tu nikare wêna nas bike yan jî tu nikare ne dîrok û ne tiştekî ser civakekê ku nas bike ku ew civaka hanê her tiştê wêna yanî her tiştên çandî ji nava wêna hatibe raştin yan jî winda bibe yan jî hatibe pişaftin. Ji ber vê yekê her kesên dagirker dema ku derbasî cihekî dibin Her tim û daîm êrîşî xwe li ser çanda wî gelê hanê dikin ji bo çanda wîna pê em bêjin çanda wîna veşêrin, wîna bihê li çanda xwe ji bîr bike, di serî de ji xwe ziman, dîroka wî kesê hanê yan jî wî miletê hanê. Ji ber çi? Ji ber ku ew kes hene dema ku vegere dîroka xwe wê carekê din xwe nas bike. Çawa mirov li dîroka xwe vedigere û her tiştê ku di me re derbas bûye, Em nas dikin her tiştê ku kesên kesên berî me, bav û kalê me tê de derbas bûne û mezinê me tê de derbas bûne, ew qas tiştê hanê em nas dikin. Ew kesê hanê dema ku veger dîroka xwe wê her tiştê xwe jî nas bike. Ji ber vê yekê me got êrîşî di destpêkê de ziman dike, çanda wî na heme em bêjin kevneşopiyên van kesê hanê û heme tiştên ku girêdayî em bêjin çanda wî na ye. Heger cihên dîrokî li derekê hebe ji xwe destê xwe datîne ser û her tim û dayim xera dike ji aliyekî de, ji aliyekî din de jî me ku çawa ana em bêjin di hundirê Sûriyê di dema berê de kesên em bêjin li Rojava jiyan dikirin çênedibû bi zimanê xwe biaxive nexasim di hundirê saziyên dewletê de. Ev çi bû? Ji bo ku tu zimanê xwe ji bîr bikî. Dema ku tu zimanê xwe ji bîr bikî tu nikare hêdî hêdî tu nikare tiştekî ser xwe nas bikî. Ne tenê wilo jî kesê ku dixwestin bi navê bi navên kurdî navên kurdî li zarokê xwe bikin ji xwe ev tiştê anî jî qedexe bû, çênedibû ji bo ku ew kesê anî hêdî hêdî wê mezin bibû wê li wateya navê xwe bipirse ji xwe wê nas bike ku ev navê anî navekî kurdî ye. Pêre pêre ji xwe ev kes yanî wê vegere ka kurd kî ne û dîroka wan a çawa ye, wê carekê din xwe nas bike ji ber vê yekê ew jî qedexe bû. Yanî tiştê herî kêm ku tiştên herî biçûçik ku wek pirsekê tenê têxe serê wî kesê hanê de ku li dîroka xwe bipirse nediştin ev tiştê hanê bibe. Ne tenê wilo jî ev dibistanên ku em bêjin Dixwestin ku her kes ji xwe divê her kes ji zarokên ku hene di emrî na bibe şeş sal gerek derbasî dibistanê bibe. Ew kesê hanê ji xwe ta ku tê dibistanê ji xwe ew dibistanê hanê ti pera nastîne. Her kesî fêm dikir ku her tim û daîm dewlet dixwaze ku wek kesna ava bike, kesna zane yan jî kesnî ku di hundirê civakê de xwedî Xwedî zanistekî xurt bû lê ev tiştê hanê şaş bû. Ji xwe got ti zanistekî xurt di hundirê van dibistane dihat dayîn lê çanda xwe wek çanda dewlet û desthilatdariyê dixwest bi van kesê hanê bide qebûlkirin. Ji ber vê yekê dema ku kesek em bêjin zarokê xwe neşîne dibistanê ji xwe ew kesê hanê dihat girtin diket zindanê de ji ber ku zaroka naşîne. Ev wexta ku mirov bêhtir lêkolînê ser bike tê nas bike ku ev kesên hene dixwazin her zarokek ji dema ku piçkî wilo bîra tişta bibe wîna têxin di nava xwe de, di hundirê dibistana de zimanê erebî wîna bidin qebûlkirin, çanda xwe wek çanda desthilatdariyê, wek çanda em bêjin dewletê bi wan kesên hene bide qebûlkirin. Di talî de wexta ku ev kesên hene xwendina xwe xilas bike ji xwe heme fikrê dewletê em bêjin wek kesekî kole wê di hundirê wê civaka hene de jiyan bike. Tiştê herî zêde ku em bêjin wilo wek armancekê ji xwe re deyîne wek tiştê ku talî dixwaze bigihê wê bibe em bêjin muwezifek di hundirê dewletê de zêdî wê na fikra vî kesê hanê gerek tune bû. Her tim û dayîm wek cihên ku kurda lê jiyan dikirin her tim û dayîm kêmasî tê de hebû ji ber çi ji ber ku ev kesê hanê gerek pêş nekevin. Ji ber vê yekê jî ew çanda hanê em bêjin li wana ferz dikirin wek çanda me got dewletê û desthilatdariyê û çanda wana jî dixwestin çanda xwe çanda wan kesê hanê ew kesên ku li vê derê jiyan dikin bihêlin çanda xwe ji bîr bikin. Ev kesên ku bêhtir nêzîkî dewletê bû çanda wana hat bişaftin, kesên ku li gunda jiyan dikirin ew qasî dibin kesên hîn bi çanda xwe girêdayîn û kesên resen jiyan dikin, zimanê wan bêhtir rast e, ew qas gotinên erebî yan jî tirkî yan jî. Em bêjin Farsî di nava gotinê wa de tune ne ji ber ku kesê ku nêzîkî gunda di hundirê gunda de jiyan dikirin kesin resen em bêjin kesin wek çanda xwe çawa em bêjin bavê wa û kalkê wana jiyan dikirin ew jî bi eynî şiklî jiyan dikirin lê kesê ku di hundirê bajaran de bû nêzîkî bajaran bû ji xwe ev kes yanî bêhtir bandora em bêjin desthilatdariyê û bêhtir bandora em bêjin dewletê li va kesê yanî dihat kirin. Ji xwe me got kesê ku çanda wana em bêjin çanda xwe ji bîr bikin yan jî çanda wana bê pişaftin ji xwe ev kesê anê her tim û daîm wê ji êrîşan re vekirî be çi êrîşên ku li ser wana werin yan jî her çi kesê ku bixwaze wana bide guhertin li gorî şiklê ku ew dixwaze ev kesê hanê wê bên guhertin. Berovajê wê na em bêjin ew kesê ku di hundirê gunda de jiyan dikirin yan jî ew kesê ku di hundirê Em bêjin çiya jiyan dikirin, Kurd her tim û daîm diçûn çiya ji bo ku em bêjin her tim û daîm li gorî çanda xwe jiyan bike ji bo ku wek cihekî bû ku desthilatdarî nikare bigihêjê û ew jî karibin li gorî wê çanda xwe jiyan bikin û ew çanda ku li cem wana heye ti carî winda nebe. Ne ziman, ne çand, ne tiştê ku di roja xwe de yan jî rojane tiştê ku dike ev tiştê anê bandora dewlet û desthilatdariyê lê neyê. Li vê derê waneyê me bi dawî dibe. Em ê pirsê xwe yê nirxandinê bixwînin. Ji xwe pirsê nirxandinê pirsek tenê ye. Ew pirsanê jî ji me re dibêje çand çi ye, lêkolîn bikin. Bêhtir di riya înternetê de yan jî pirsên ku hûn ji derdora xwe bikin, karin bêhtir li ser çandê em lêkolînê xwe çêbikin. Wekî din heke pirsê we jî hebin hûn karin di înternetê li binî ji me re deynin. Bimînin di xêr û xweşiyê de.